Ez dibînim xaniyekê mezin û tarî, dergehekê vekirî û mejeka sarî. Li pişt dergehî dengekî kur û giran dibêje, ma tu dizanî çi li benda te ye divêreyê de. Ez dizanim xortî bersivda, sermaya dijwar birçî bûn û tenê bûn. Ez dizanim ez amade me, zindan işkence û dibe kum mirin bixwe. Ez dizanim xortî dîsa got bi dengekî yaram, dengî pirsî ma tu amadeyî ku tu bibî xerîbek di nav xelkê xwe de. Xortî serê xwe rakir belê, ez amade me. خورد چو هندور بر بتاریه و درگه لپشتوی هت گرتن دنگه کیجی دور و قیریا او دینه لدنگه کی دی زلال جکوراهی یا دل بر سودا. نا او قهرمانك. Ez dizanim xortî